Roj baş temaşevanê hêja, di bernameya Kurdî hîn dibim de em îro jî li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser komên zimanan û koma zimanê Kurdî sekinîbûn. Yanî zimanê Kurdî zimanekî çawa ye, di kîjan koma zimana de ye û rewşa wî dirûvayî çawa ye, em li ser wê sekinîbûn. Îro jî em ê li ser zaravayên Kurdî bisekinin. Temaşevanê hêja, xwendevanê me jî li benda me ne. Hûn bi xêr hatin. Hûn çawa ne? Baş im, Xwedê ji we razî bê, serçave hatin. Belê me got çi di dersa derbasbûyî de jî em li ser sekinî bûn, me got em ê di dersa pêşiya xwe de li ser zaravayên Kurdî bisekinin. Em ê îro em ê li ser Kurdî bisekinin, zaraveyê wê kîjan in, kîjan zaraveyê hene an hene an nîn in. Ew zarave li ku dirê, li kîjan herêman têne axaftin û hinek taybetiyê wan em ê li ser wê bisekinin. Belê, me destpêkê de me got çi? Me got zaraveyên Kurdî. Zaravayên Kurdî. Belê, me got zarave çi ye? Zarave an jî diyalek, em dibêjin çi? Diyalek, lehçe. Belê, bi tirkî dibêjin lehçe, bi kurdî jî em dibêjin zarave an jî diyalekt. Ev bi kurdî zarave ne. Zarave çi ye? Ez pêşî dixwazim wê ji we re bêjim. Zarave komê yê bin ziman de ne. Yanî çawa bêjim, zimanê kurdî zimanê hemî kurda ye. Lê belê di nav kurda de hinek qewm, hinek jî em çikî ji hev dûr ketin, em bêjin eşîr û komê ji hevdû dûr ketin, piçikî zimanê wa jî ji hevdû çawa bûye? Cuda bûye. Ji ber çi? Ji ber ku însan ji hev dûr dimênin, axlebe jî di demê berê de çawa bû, têkiliyê însanan zêde ne nêzîk bûn, zêde ne weke îro zêde bûn, kêm bûn. Yanî însan çawa em bêjin însanekî li Qamîşlo û însanekî li Qersê, yanî du kurdê yekî li Qamîşlo yekî li Qersê zêde hevdû nedidîtin. Ne. Yanî kêm hevdû didîtin. Em bêjin yan jî nîvê wa hevdû didîtin, nîvê hevdû nedidîtin. Yan jî yê em bêjin li Hewlêrê û kurdekî Amedê here wextî hevdû nedidîtin. Ji ber ku jiyana wa ji hevdû dûr dima, zimanê wa jî hêdî hêdî ji hevdû cuda dibe. Weke me gotî ziman em bêjin her dem zindî ye, tê guhertin. Yanî çawa însan piçûk mezin dibe û dimirê, ziman bi xwe jî wilo ne. Yani ziman hêdî hêdî bi pêş dikevin û em bêjin baş dibin, em bêjin asta wa bilind dibe û demna jê jî kêm dibin, zeîf dibin, feqîr dibin û winda dibin diçin jî. Niha gelek ziman hene ku îro nayê neaxaftin. Yanî em bêjin beriya nav 1000 salî, bi 2000 sala an jî bi 100 salî ziman hebûn lê îro ew ziman nayê axaftin. Yani ziman kê ve girêdayî ye? Bi însanan ve girêdayî ye. Wextê ku însan zimanekî biaxivin ew ziman jî jiyana xwe dewam dike. Wextê ku însan neaxivin ew ziman jî winda dibe. Aniha mesela em bêjin kurd hemî dev ji kurdî berdin tenê bi zimanê dî biaxivin. Piştî ev neslan me bi derbas bû êdî ti kesê bi kurdî neaxive. Belkî bi hezarê kitabê me bimînin jî, belkî milyona jî kitab bimînin lê belê kesekî ku êdî wa karibe bixwîne û fêm bike wê nemînin. Belê me got çi? Me got di bin zimanê kurdî de li gor herêm ne, li gor em bêjin her herêmekê, li herêmê em bêjin ji hev cuda, zaraveyekî cuda hatiye axaftin. Yanî zimanê kurdî piştî demekê, piştî bi zêdebûna kurda û ji hev dûrketina wa, di nav de ferq çêbûne. Axaft, ferqa axaftinê, ferqa nivîsandinê çêbûye. Em ji wa taybetiyê weke hevdû re em dibêjin zarave. Yanî weke çi? Weke kurmancî. Yanî em bêjin îro em dibêjin çi? Em dibêjin zaraveyê kurmancî li filan dirê tê axaftin û taybetiyê wî ev in ev in ev in. Ne. Yanî ferqa zaraveyê kurmancî ji yê soranî heye. Ji ber çi? Ji ber ku êdî piştî demekê ji hevdu dûr dikevin. Lê di dawiyê de kurmancî jî, soranî jî, zazakî jî çi ye? Kurdî ye. Zimanê kurdî ev di hemî zimana de heye ne di kurdî tenê de. Berê hê zêdetir bû, yanî ferqa navbera zimana de hê zêdetir di hemî zimana de, îro kêmtir bûye ji ber çi? Ji ber ku êdî çapemenî zêde belav bûye. Êdî mesela em bêjin berê nav hezar salî tişteke ku dihate nivîsandin li paytexta dewletekê belkî sed însanî didît, belkî giregirê herêmê didîtin, belkî waliya qaymeqama didîtin, lê îro rojnameyeke ku li Anqere tê çapkirin li her derê Tirkî li her deverî tê xwendin. Kîtabeke ku em bêjin li Enqere tê çapkirin, di hemî dibistanên tirkî de digihê destê hemî xwendevana. Ji ber vê yekê çawa dibe ziman nêzîkî hevdû dibe çêtir yekîtiyek çêdibe. We fêm kirina ferqa zarave çi ye? Êdî di kurdî de bi rastî ev ne 100% veqetandineke qet'î nîne. Lê belê yek ku gelekê em bêjin şeklê ku gelek zimanzana qebûl kiriye em ê bi wî rengî ji veqetînin. Di kurdî de jî weke pênc zarave hatine qebûlkirin. Pênc zarave. Yek jê çi ye? Kurmancî ye. Kurmancî. Yê di dua em ê bêjin soranî. Yani zazakî heye lê piçikî li gor taybetî we û piçikî li gor hêza we em ê binivîsin. Yê sisiye em bêjin goranî. Goranî, Hewramanî jî dibêjin ji goranî. Piçikî terî cana jî navê wa jî cuda bûye. Ya çara lorî an jî loranî, em bêjin lorî bek çêtir e. Ya pênca jî zazakî an jî kirmanckî. Zazakî. Hinek dibêjin kirmanckî, hinek dibêjin dimilî jî. Ne? Ev ne pênc zaraveyê kurdî hene. Belê, me got çi? Em bêjin kurdî navê hemî navê zimanê sereke ye. Yani kurdî bi xwe zimanekî cuda ye û zimanê qewmekê ye. Yani axlebe ziman eydê qewmekî ne. Eydê netewekî ne. Yani mesela bêjin Tirk bi kîjan zimanê diaxivin? Bi Tirkî diaxivin. Ereb bi kîjan zimanê diaxivin? Bi erebî diaxivin. Îngilîz bi îngilîzî diaxivin. Êdî em ji zimanê we re dibêjin terî me got îngilîzî, erebî, farisî an jî kurdî. Lê belê êdî di nav wa de wextê ku ji hev dûr dikevin, em bêjin ji ber tişt ne zimanê we ji hev cuda dibe, êdî navê zaraveya jî derdikeve. Weke tirkî de dibêjin çi? Dibêjin Azerî Türkçesi. Mesela dibêjin Kırgız Türkçesi. Ne? Yani wê jî tirkî qebûl dikin lê belê Ne weke vê ye. Îro em bêjin yekî qirgiz û yekî tirk ku yek bi qirgizî û yê dijî bi tirkî nizanibe ji hevdu fêm nakin. Değil mi? Yani bir Kırgız yani hiç Türkçe, Türkiye Türkçesi bilmeyen bir Kırgız %100 bir Türk'ü anlamaz değil mi? Türkiye'deki yani Kırgızca ile Türkçe birbirinden ayrılmış bayağı değil mi? Yani tam anlaşılmıyor. Yani ji bo hemî zimana jî em karin bêjin ev e, yani ji bo gelek zimana jî ev bi vî rengî ye. Ji ber hevalê me bi kurdî nizanê tam em ji ber yekê carna jê re tirkî diştexilin deqene temaşevanê me jî zanibin. Belê me got çi? Me got ji hevdu dûr dikevin. Êdî di kurdî de jî ev pênc zarave hatine qebûlkirin. Yê pêşî me got kîjan e? Kurmancî ye. Em ê pêşî li ser kurmancî bisekinin. Belê kurmancî zaraveyekî çawa ye? Zaraveyek herî zêde tê axaftin kurmancî ye. Zaravayê ku herî zêde tê axaftin. Belê, zaravayê ku herî zêde tê axaftin kîjan bû me got? Kurmancî ye. Heta ew qasî çîk bûye carna jî kurmancî û kurdî têne tevlîhevkirin. Yani mesela dibêjin me tu bi kurmancî zanî, xelk nabêjin me tu bi kurdî dizanî ne. Yani ji ber ku zêde belav bûye li nav kurda de herî zêde belav bûye û tê axaftin ew e kurmancî ye. Mesela li ku derê tê axaftin em karin bêjin li Tirkiyê li Tirkiyê li Iraqê li Iraqê çêtir li herêma Behdînan Behdînan jî em karin bêjin ji Zaxo dest pê dike heta Hewlêrê, heta qismekî Hewlêrê wa herêma ji wê herêmê re dibêjin Behdînan. Li aliyê ku kurmanc lê zêde hene hê niha jî zimanê kurmancî tê axaftin. Wekî din li Îranê li Îranê li qismekî Îranê dîsa kurmancî tê axaftin. Li Sûrî Sûrî li Sûrî tê axaftin. Weke hûn zanin li aliyê cihê ku Kurd lê dijîn ya Sûrî jê re dibêjin herêma Cizîrê dibêjin. Yani em karin bêjin ji Dêrka Hemko dest pê dike heta tê Til Ebyed ku niha behsê dikin. Ne tê wa dire bajarê herî mezin weke Qamîşlo ew na jî bi kurmancî diştexin kerem ki. Ez dixwazim tişkê ji we pirs bikim. Acaba li zimanê kurmancî li Tirkî tê axaftin, li Iraqî, li Îranî nav vana de içî van de ferq hene? Belê. Ez kanim ê fehm bikim ê Iraqî, ê Îranî. Ez kurmanc im. Belê. Tamam serçava. Ana ez vê dibêjim pêşiyê ku niha insanekî kurmanc. Ku baş kurmanciya xwe zanibê ku kurmancî bêje ez ji serî heta binî zanim. Yekî li em bêjin li Qersê bê, yekî li Qamîşlo bê, yekî em bêjin li Amedê bê û yekî li herêma Behdînan jî bê hevdû baş fêm dikin. Ez bi xwe jî ez dikarim bêjim bi însanê Qamîşlo re, bi însanê Behdînî re yê Dihokê, Zaxoyê, yê em bêjin li Ermenîstanê ku niha dimînin û ez karim bêjim ku niha li Ewropayê dî çekî mane. Ez bi hemiya re jî erûniştime me axiftine yanî hîç pirsgirêk nîne ez karim vê rehet bêjim ku tu bi kurdî zanibê û ew jî bi kurdî dizanibê yanî bi kurmancî hûn ê baş hevdu fêm bikin. Îro pirsgirêka me çi ye? Pirsgirêka me mezin îro ev e. Meselen bêjin aliyê Semsûrê, Adiyaman û Meletî û Mereş vî alî zêde tirkî ketiye nav de. Ji ber ku tirkî ketiye nav de û perwerdeya xwe jî bi tirkî standiye, kurdiya wî bûye sedî sih 40 belkî 50. Ê yê herêma dî jî 40% 50î dizanê, ji ber vê yekê hevdu 100% fêm nakin. Êdî dibêjin belkî kurdî ji hev cuda ye, ji hev cihê ye, ne wilo ye. Yanî em vêna baş zanibin ku her dik bi kurmancî zanibin dikarin bi hesanî ji hevdu fêm bikin. Heta ez vê jî bêjim yekî ku baş bi soranî zanibê û baş bi kurmancî zanibê nikaribin biaxivin jî dikarin ji hevdu 70% 80% fêm bikin. Ana yekî ku sora werê li vê dirê bi me re biaxive wextê ku ez baş guhdarî lê bikim 60% 70% ez baş fêm dikim. Lê ne 100% ez vêna jî qebûl dikim û ez jî wextê ku ez diaxivim kurmancî ew jî fêm dike nîvî bêhtir jî. We fêm kirine. Lê di Tirkî li Tirkiyê axlebe ji ber ku me perwerdeya Tirkî nes Kurdî nestandiye û ji ber ku em her dem em bi Tirkî diaxivin yan jî em kurmancî di jiyana xwe de 10% em bi kar tînin em disekinin em lê taliqin wextê ku em em bêjin hevokekî bi kar bînin em tikûn nakin em ji nav dernakevin em di bin bandora Tirkî de dimînin. Û ji ber ku Tirkî heye her kes Tirkî bi hev re ji hev fêm dike dibêjin ne hewce ye em ê Tirkî biaxivin vê yekê kurmancî li paş maye. Erê me got çi ji hev vê fêm bikin baş. Erê lê belê wextê ku ez ez bi Kurdî nikaribim bêjim ez ê ji sibê heta êvarê ez ê kitabê bixwînim ez nikarim hevok wiha bi kar bînim tabii ki ez nikarim jêkî kurmanc baş fêm bikim. Belê me got li Tirkiye û li Iraqê û li Îranê li Sûriyê û li Ermenistanê jî tê axaftin tê bikaranîn herî zêde kurmancî tê axaftin li nav Kurdan de. Heta em karin bêjin li Gurcistan û Kazakistanê jî tê bikaranîn. Yani Kürtçe Kazakistan'ın bir bölgesinde de konuşuluyor. Gürcistan'ın da belli yörelerinde konuşuluyor. Xwazin vê jî bêjin. Ji ber ku hevalê me fêm bike me Tirkî me ev der got. Belê wekî din Kurdî de ez karim vê jî bêjim Kurmancî de zayend heye. Zayend çi ye? Tirkî em bêjin çi? Erilik dişilik dibêjin. Zayend. Eril dişil. Dişillik yan jî. Belê yani di Kurdî de her peyvek yani di Kurmancî di Kurdiya Kurmancî de her peyvek an nêr e an jî mê ye. Ev di gelek zimana de nîne û di hinek lehçeyê Kurdî de jî rabûye. Yani zêde nayê bikaranîn lê di Kurmancî de niha bi rengekî zindî baş tê bikaranîn. Belê. Ji bo Kurmancî pirseke hûn bikin heye? Ez derbas bûm. Tişekî werê aqlê we bêjin. Ya di duya me got soranî. Belê. Soranî li ku dirê tê axaftin? Li herêma Iraqê, li Iraqê û li Îranê, li herêm li hinek herêmê Îranê tê axaftin zaraveyê soranî ku niha îro em bêjin axlebe navenda wê Silêmanî ye li Kurdistana Iraqê. Weke hûn zanin niha jî terî em bêjin perwerdeya wa û çapemeniya wa hemî bi soranî ye li Iraqê. Belê wekî dî li vê derê zayend nîne em karin wê bêjin. Zayend nîne. Yan jî belkî zêde kêm bûye. Êdî peyvê wan hemî an nêr kirine an mê kirine an jî ew çîk ji holê rakirine. Belkî yekî bi kar tînin yê dî bi kar nayînin. Wekî din bi piranî alfabeya erebî bi kar tînin. Aliyê Iraqê yê Soranî. Lê ya Kurmancî bi piranî alfabeya latînî ye. Erê alfabeyên hineke dî jî têne bikaranîn weke Kirîl, weke Erebî têne bikaranîn lê bi piranî alfabeya latînî. Weke ku niha em bi kar tînin çêtir ev tê bikaranîn ji bo kurmancî. Belê goranî me gotibû. Goranî kurdiya herî kevn e em dibêjin. Kurdiya herî kevn e. Belê. Yanî em karin bêjin ev zarave îro zêde nayê bikaranîn lê di em bêjin berê hev 1000 salî 2000 sala ev zarave zêdetir dihate bikaranîn. Li Îran û Iraqê ev jî Îran û Iraqê. Iraqê em bêjin belav bûye. Belê wekî din lorî jî em karin bêjin weke goranî ew jî niha ne zindî ye ya kevn e, kurdî herî kevn e, goranî û lorî her dikê kevn in. Ew jî li Îranê li Îranê Îranê kîjan bajarê Kurda heye? Hemedan heye. Bihîstî Hemedan. Li Hemedanê. Li Hemedanê dihate axaftin. Dihate axaftin. Zaraveyek gorî û goranî an jî lorî ev her du zarave li Iraq û Îranê exlebe li Îranê dihatine bikaranîn. Em hatine kîjanê? Em hatine Zazakî. Belê. Zazakî jî li ku derê tê bikaranîn? Li Tirkiyê tê bikaranîn. Belê, li Tirkiyê. Li Tirkiyê em ê bajarê wê bêjin. Ku dere em bêjin Bîngöl heye. Bîngöl navê bi kurmancî çi ye? Çewlik. Çewlik. Bîngölî nînin ne name de. Kê heye? El vir hevalê me nîn ne? Belê. Swêrek heye. Swêrek heye. Wekî din El Ezîz heye. El Ezîz. Wekî din Warto heye. Warto heye. Li Dêrsimê heye. Wekî din li hinek cihê Diyarbekirê heye ne? Li hinek herêma Amedê. Belê. Li herêma Amedê jî dîsa zazakî tê axaftin. Zaraveyê zazakî zaraveyê ku herî dawî edebiyata wê dest pê kiriye. Yanî zaraveyê zazakî em karin bêjin di sedsala bîstan de dest bi nivîsê kiriye. Em bêjin edebiyateke resen ji nû çêbûye. Wekî dî kurmancî niha ya herî zêde ku em bêjin zindî ye û ku edebiyateke klasîk çêkirî zaraveyê kurmancî ye. Taybetiyeke dî jî ya zazakî ew e ku navê çi ye? Zayend di lêkera de jî heye. Mesela di kurmancî de her peyvek zayenda wê heye lê belê di lêkera de nîne. Lêker bi tena serê xwe heke weke em bêjin raweyekê çê were çêkirin hemî mê têne bikaranîn. Mesela em bêjin çi? Em bêjin çûna mektebê, xwarina sêvê, em bêjin vexwarina çayê. Her wextî weke mê tê bikaranîn. Lê mesela wextê ku ez bêjim Ehmed çûye çawa tê bikaranîn bi şeklek Ehmed çûye û Eyşê çûye weke hevdû ne. Yani ferqa we nîne. Di zazakî de li gor jin û mêr lêker jî tê guherandin. Yani li vê derê jî zayend heye kerem ke. Ez dixwazim tişkê ji we pirs kim. We got kurmancî bi alfabeya latînî te dinivîsînin, soranî alfabeya erebî dinivîsînin. Goranî, lorî, zazakî vana kîjan alfabeyê tên dinivîsînin? Em vê bêjin mesela zazakî niha dîsa ya latînî bi kar tînin. Gorî û lorî wana yek kevn in. Hinek jê mesela alfabeyê berî îslamê bi kar anîne yani ne ya erebî yê kurda bi xwe. Û hineka jê ji vê paşê mesela niha em bêjin sora dîsa ya latîn ya erebî bi kar tînin û goranî û lorî jî wa jî ya erebî bi kar anîne. Zaten em bêjin alfabeyên kurdiyê berî îslamê tê gotin ku yek dokek hatine bikaranîn ew ne ji xwe ne erebî ne berî îslamê ne. Piştî îslamê exlebe ya erebî hatiye bikaranîn. Exlebe yanî piranî zêdeyî lê piştî sedsala bîstan Ya em bêjin kirîlî û ya latînî hatiye bikaranîn. Belê. Tiştekî hûn bixwazin bipirsin heye ji li ser zaraveyên kurdî li ser diyalektên kurdî. Em nabêjin zaraveyên kurmancî, vê nezanibin, zaraveyên kurdî. Kurdî navê ziman e û zarave kurmancî, soranî, lorî, goranî û zazakî ev ne zaraveyên kurdî ne. Belê, ne xwe dersa me li vê derê xilas bû. Ne? Belê temaşevanê hêja îro jî dersa me ya kurdî û em bêjin bernameya kurdî hîn dibim li vê derê xilas bû. Em di vê dersê de li ser zaraveyên kurdî, li ser diyalektên kurdî sekinîn. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de.